Mavani de Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan li Bruxelles paytexta Belçîkayê ragihand ku sedema serekî ji krîza Sûrî re ewa şerê ku niha li Sûriyê diqewime. Erdogan bang li dewletên Yekîtiya Ewropayê kir ku hewlên baştir bike ji bo rahênankirina hêzên opozisyona Sûrî. Her wiha ji bo avakirina devereka aram li Bakurê Sûriya ji bo parastina welatiyên Sûriye ji êrişên asmanî. Erdogan her wiha got ku Tirkiye 7 milyar û nîv dolar li ser penaberên Sûriyeyê xerc kiriye û tanha Yekîtiya Ewropa tenê 417 milyon dolar şand ji bo Tirkiyeyê. Erdogan di wê daxuyaniyê de her wiha ragihand ku ji bo çareserkirina krîza Sûriyeyê dibe desthilateka riwa ku têde mafên hemû pêkhateyên Sûrî têde hebe were avakirin. Ji aliyekî din ve cîgirê Wezîrê Derveyê Rûsyayê daxwaza Tirkiye ji bo avakirina devereka aram li Sûriyeyê red kir. Cîgirê Wezîrê Derveyê Rûsya Mikhail Bogdanov ji ajansa Interfax re ragihand ku divê Tirkiye rêzgirtina serbixweya Sûriya bike û Rûsya bi tu awayekî vê projeya Tirkiye qebûl nake. Bogdanov her wiha got avakirina devereka aram li Bakurê Sûriye ne li gor bingehên netewên yekgirtî û yasayên navdewletî ne. Doh Serokê Encûmenaya Ewropayê Donald Tuskî ragihand ku ew li gel Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan li Bruxellê civiya û di wê civînê de babeta avakirina devereka aram li ser tevahiya sînorê Tirkiye bi Sûriye re hate guftûgû kirin.